Li gorî agahiyên taybet ku îro Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî bi Tom Barak û Nîçîrvan Barazanî re li Hewlêrê bicive. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdî li Herêma Başûrê Kurdistanê ye. Li gorî agahiyên ku me bi dest xistine wê fermandar Mezlûm Ebdî bi nûnerê Serokê Amerîkayê li Sûriyê Tom Barak û Serokê Herêma Kurdistanê Nîçîrvan Barazanî re bicive. Beriya niha jî Ebdî li gel Nîçîrvan Barazanî û Mesrûr Barazanî civiyabû û gelek mijarên li herêmê bi taybet yên Rojavayê Kurdistanê nîqaş kiribûn. Tê pêşbînkirin ku di civînê de Ebdî û Barak wê mijara Sûriyê û peymana 29 Çileyê ya di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Sûriyê werin nîqaşkirin. Yanî wekî agahî îro li Hewlêra Başûrê Kurdistanê wê civînek di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û Serokê Herêma Kurdistanê Nîçîrvan Barazanî û Nûnerê Taybet yê Amerîka bo Sûriyê Tom Barak re wê bi hev re bicivin, civînek di navbera wan de were lidarxistin.